Di mijareke din de dewleta Tirk li ser sînorê di navbera Nisêbîn û Qamişlo de ji ber ku milet ji xwe re derketibû nava erzeyan û kombûyîn çêbûbû, gule û xaza rûndikrijiyê avêt nava milet. Îro di danê sibehê de dema ku xelkên bajarê Qamişlo derketibûn nava erzeyan di nava xwezayê de, di navbera sînorê Nisêbîn û Qamişloyê de tanzêrên dewleta Tirk li wir kom bûn. Piştre gule û xaza rûndikrijiyê avêtin nava xelkê û ew ji hev bela kirin. Xelkê jî ji tirsa re ji wê deverê vegeriyan. Wekî ku hûn di dîmen de jî dibînin ku çawa cendirmeyên dewleta Tirk gule û xaza rûndikrijiyê davêjin nava xelkê û xelk neçar dikin ku li erebeyên xwe siwar bibin û ji wî cihî vegerin.